Ez dikim vê min yekî tawanek xwe müzik da û bir sefer müzik da ya ne uzman oldu. Ben boşama. Na gelek kes dibêjin derî Tilkuçer ketî destê hêzê şe'bî û ordiya Iraqê. Ev nîçê wisa yek wisa gergînden çêkirin em nizam kê ne. Ne rast e. Em xwe derî Tilkuçer dane hew deriye derî pişt min dimîne. Û sinirê xwe da alanê xwe da giştî jî. Tîm sinirê me em sinirê xwe da ne. Yani ne hêzê pêşmerge ne hêzê şe'bî ne hêzê devleta Iraqê kesek derbazê sinirê me nebiye. Em qebûl nakin ji kes derbazê sinirê me be. Yani ne em derbazê sinirê wan bin ne ew derbazê sinirê me bin. Her kesekî re em dixwazin aştî pirsgirî çareser bikin. Pêşiya niha jî me daxuyanî dabû. Me hêviyê xwe înan ser ziman, me got bila hikûmeta herêmî û hikûmeta navbendî ya Iraqê pirsgirkê xwe şîvekê diyalog çareser bikin. Feqet mixabin pirsgirkê xwe dixwazin rêya şidetê, rêya kuştinê çareser bikin, ne mimkün e bê çareserkirin. Ve îro jî em dizanîn gela bedel hem milê hikûmetê ye, hem milê hêzê şe'bî ye, hem milê pêşmerge bedel hatin dayîn. Em zêde em pê keyxweş nînin van bedela. Em hêvîdar în dîsa jî ev şidet bê sekinandin yanî şiklekî maqul ev pirsgirîk bên çareserkirin. Êdî ew koçberiya wî geli bes biden kêşandin.